Belê em niha li weşana zindî de nin, şu an canlı yayındayız. Em ê di weşana zindî de vê barê înşallah hinekî wez û nesihet û duayê xwe bikin. Belê gelî bawermendan hûn teve bi xêr hatinin, Xwedê ji we teva razî be. Mizgefta me ya nû îro miyaser bû heta nîvê wê me da raxistinê. Me got vê şeva pîroz da gava yekemîn vijî em tê de îbadet bikin. Biz bugün yeni camimizi serdik yarısına kadar da olsa dedik en azından bu 1000 ayda daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nden ilk adımımız, ilk ibadetimiz bu olsun. Başlayalım. Şeva Qedrê çi ye? Ev şeva ku îro em tê danin, şevekî çawa ye, qedrê wê çawa ye, qîmeta wê çawa ye? Xuda di Qur'ana pîroz de divê inna enzelnahu fî leyletul qedrî. Divê me Qur'ana pîroz divê şeva hanê de Xuda divê me temamî le temamê Qur'anê şand tebeqa asîmanê dünya yekemîn. Yani Beytül İzzetê müfessirîn dibê Beytül İzzetê. Di 23 sala da ew Qur'ana ku bi carê ve divê şevê de hat Beytül İzzetê, 23 sala da li gorî demê, li gorî zeman, li Mekkê, li Medînê, ayet ayet, sayfe sayfe ji Pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhisselatü vesselam re hat tanînê. Em ê wezê xwe dubare ducar bêjin. Nav me de însan birayê me yê Türkmen jî hene, hinekî ciwanê me jî bi Kurdî nizanin. Kadir Gecesi nedir, ne demektir? Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Azze ve Celle Celaluhu diyor ki biz Kur'an'ı bir bütün bu gecede gökyüzünün birinci tabakası yani Beytül İzzet'e indirdik. Bütün ayetleriyle Kur'an-ı Kerim bu gecede indirildi. Bu Kur'an-ı Kerim 23 sene zarfından ayet ayet, sayfa sayfa, zamana göre, mekana göre, Mekke'de, Medine'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve biz insanlar bizler için indirildi. İca sıra kodvi inna enzelnahu fi leyletul kadri ve ma edrake ma leyletul kadr. Dibê kanê qedir çi gelo şeva qedrê çi ye behsêj qedrê dike şeva qedrê çi ye? İca Xuda carin dibê leyletul qedrî xeyrê min elfî şehrin. Şeva qedrê xêrtirî hezar mehî ye, hezar hîvî ye. Yani gelo meriv bêje însanekî hezar mehî îbadet bike ev şeva hanê û îbadetê vê tenê hema weqa ölçî belkî di giranbûna manewiyeta şevê û fezîleta wê de xêr û mukafata wê wexwase. Ve ma edrake ma leyletul qedrî. Leyletul qadr nedir ya Rabbim diyor. Leyletul qedrî xeyrü min elfi şehrin. Kadir gecesi diyor 1000 aydan daha hayırlı bir gecedir. İnsanlar dese acaba bir insan 1000 ay ibadet dese bir kişi de bir gecede ise o kadar zaman açısı nasıl olur bir insanın 1000 ayda en az defalarca ona da mevcut olur Kadir geceler. Yani bunu Allahu Teala bu gecenin sevabından, mukafatından, ağırlığından, büyüklüğünden bahsetmiştir. Bizde 1000 ay olarak bir süreden bahsediyor. Yani gecenin o kadar kıymetli, o kadar değerli, o kadar büyük ve mukafatlı bir gece olduğudur. Tenezzelul melâiketu ve-ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emrin selam. Ve şevê da ferişteyên Xuda, meleketê Xuda hemû li arşê esmana da dikevin, nimiz dibin li ser wî erdê. Li me temaşe dikin, li insana temaşe dikin. Li mirovatiyê temaşe dikin. Ka di vê şevê de kî çi dike? Kî dua dike? Kî tewbe dike? Kî gazî Xwedê dike? Xastekê kê ji Xwedê henin? Yan qe kesê ku haya wan ji şevê tune yê, wek mînanî însanê serberdayî ji xwe re sûkê û cihê boş û betal digere, haya wî ne şevê heye, ne tewbê heye, ne bi Xwedê heye, ne bi îbadetê heye. Ji bona wî işte bu gecede mübarek gecede Allahu Teala diyor bütün melekler yeryüzüne doğru iniyorlar. İşte biz insanlar ne yapıyoruz? Neyle uğraşıyoruz? Tevbe mi ediyoruz? Pişman mı oluyoruz? Dua mı ediyoruz? Yani Allahu Teala'dan dileğimiz nedir? İbadetli mi geçiriyoruz? İbadetsiz mi geçiriyoruz? Ew hinda wê galonja wê derê düğma sore pîlî düğmê bike dor da vedibe. Evet. Onun için Allahu Teala işte bu gecenin mükafatından bizlere buyurmuştur sabaha doğru. O melekler bizleri hep izliyorlar. İnsanların cami kapılarından, sokaklarda, evlerde, ev kapılarından gezip dolaşan insanlardan kim ne yapıyor, kim neyle uğraşıyor, kimin işi nedir, kimin gücü nedir? Onun için Allahu Teala bu mübarek gecede melekler indirilmiştir. Hatta metla'il fecir. Hattani şefeqa berbanga sivê dabêje ew meleketê Xwedê, ferişteyên Xwedê li ser wê erdê li hal û ehwalê me mêze dike û li me temaşe dike. Ji bona wî gelî bawermenda em jî dixwazin di vê şeva hanê de duayê xwe, emelê xwe, îbadetê xwe û gazî Xwedê bikin. Mêze fîşê zêde tê de hebin bidin derxistinê. Em gazî Xwedayê xwe bikin. Ji ber ku em însan in, ji me şaşî çêdibin, xeta çêdibin, kêmasî çêdibin, nuqsanî çêdibin. Li hemberî van xeta û kêmasî û şaşî û nuqsaniyê me em ê çawa bikin? Em ê çi bikin? Lazim em gazî Xwedê bikin. Îro em esas di şevekî wisa yî, însan dikare bi Xwedayê xwe re têkeve dayîn û standinê. Yanê bu mübarek gecede aqilli insanlar Rabbî ile alışveriş yapıyor. Yani alışveriş yapıyor, yalvarıyor, Rabbinin dergahına gidiyor. Ya Rabbim benim hatalarım var, günahlarım var. Senin benim hatalarımı, günahlarımı affetmeni diliyorum, istiyorum ve beni sevaplarla mükafatlandır. Beni affet ya Rabbi, beni cennetine nail et, beni eşref-i kainat Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimize cennete komşusunu eyle, onun safından eyle, evliya ve salihlerin safından eyle. İşte ji bona wî gere lazim insan xwe re dua bike. Ancak ew kesê ku haja wî şevê tune yê, ji xwe re wer bi serberdayî digere, li ciyê vala digere, li sûkê digere û li ciyê nebaş digere, nizane şeva qedrê çi ye, remezan çi ye, tewbe çi ye, Xweda çi ye, îbadet çi ye. Ji bona wî ancak başî boş gezip dolaşan kişiler bu gecenin kadrini kıymetini bilmezler. Çünkü onlar ne? Evet sadece formalite olarak biliyor Allah vardır. Formalite olarak dini kabul etmişler. Formalite olarak söylesen hep ben de Müslümanım. Ama sen hangi bir Allah'a iman etmişsin? Hangi bir Allah'ı kabul etmişsin? Senin eğer iman ettiğin Allahu Teala Celle Celaluhu kainatın sahibi Allah ise işte Allah'ın sana emrettiği emirlerini uygularsın. Böyle mükafatlı gecelerini kaçırmamalısın. İbadetle, tevbeyle, Allahu Teala pişmanlığını dilemeyle, Allah'tan af dileyerek bunları yapabilirsin. Ji bona wî gelî bawermenda. Gerek vê şeva hanê de em şeva xwe sax bikin. Em şeva xwe ibadet bikin. Dayika me Hazreti Ayşe radıyallahu teala anhu divê Peygamber aleyhissalatü vesselam divê gotî ya Muhammed dema ku tu mir piştî te di şeva Leyletul Qedrê de em çi bikin? Divê gotinê bêje İlahi ente afun kerimun ve tuhibbu affe fefu anni. Tu bi xwe af ya Rabbi. Tu ji afê hez dike. Tu xadanê kerametê yê, tu me jî af bikî ya Rabbi. Ya Rabbim sen afsın. Sen affedicisin. Affetmeyi seven bir Allah'sın. Bizleri de affeyle ya Rabbi. Yani. Her ne kadar mesele, hadis küçükse ama kapsamı çok geniştir. Yeter ki insanlar bilsin. İlla ki insan dese ki ben bu cümleyi Arapça bilmiyorum. Xuşkê min gelê xuşka jorê jorê hinekî bêdeng bi dengê we tên jêrê. İşte bunun bu kapsamda insan anladığı diliyle illa ki elime ben Arapça bir metin alıp okuyacağım değil ya da Türkçe bir metin alıp okuyacağım değil ya da Kürtçe bir metin alıp okuyacağım değil. Birilerinin hazırlamış olduğu metin değil. Senin içinden, gönlünden, yüreğinden ne geliyorsa onu arzula Allah'a. Yani ji dilê te çi tê, devê te çi dixwaze, zimanê te çi divê, ew ji Xwedayê xwe re bê ji Xwedayê xwe bixwaze. Ne ku hinek kes gelek hinekî pelê nivîsî destê min dabe. Gelo ka duakê min destê xwe bixwînim. Bi erebî be, tirkî be, kurdî be. Xwedê bi her zimanî zane. Ew tişta ku ji dilê te tê hîna sadirî ser zimanê te nabe, ew Semî'ul Besîr e. Ew Xweda Eze we Celle bi temamê hal û ehwalê meriya dizane. Merivê ji xwe re dua bike, ji malbata xwe re bike, ji welatê xwe re bike, ji însanê xwe re bike, ji kesê wan ê însanê me yê ketin hefs û zîndana ji wan re dua bikin, kesê me yê berxwedar in hemberî zalima di berxwedêrê de ji wan re dua bikin. Gere şevekî ha pîroz da em duacî bin, xwesteka me ji Xwedê hebe. Ya Rebî em vî însanê li ser rûyê erdê çew xwedan dewlet û netewin zimanê wan heye azad in, tu me jî azad bikî ya Rebî. Em jî miletek in, em jî qewmek in, zimanê me jî te dayê, em jî wek însanê dinyayê medînî li ser rûyê erdê. Gere xwesteka me ji Xwedê hebe, daxwaza me hebe em ji Xwedayê xwe bixwazin. Biz de Rabbimizden dileyeceğiz. Haksızlığa uğramışsak ya Rabbi ben haksızlığa uğradım. Bana haksızlık edenleri ıslah eyle. Islah eyleme niyetin yoksa ya da ıslah eylemek istemiyorsa onlar, onları bizlerden uzaklaştırıp kahru perişan eyle. Yani insan dua eder. Her dünyadaki insanlar gibi herkesin Allahu Teala vermiş olduğu ana dili kendi hakkıdır. İnsan kendi ana dilinden dua eder. Kendi ana diline sahip çıkar. Kendi kişiliğine, birliğine, ulusuna sahip çıkar. Yeryüzündeki insanlar gibi biz de ya Rabbi bizim de bir milletimiz, devletimiz olsun. Biz de hak hukuk sahibi sen bize de verdin. Ama parçalandık, parçaladılar, zulüm ettiler. Bunu kim yaptılar? Amerikalılar yapmadı. Belki teşvikçi onlardı. Avrupalılar yapmadı. Belki silah satan oydu. İsrailler yapmadı. Belki fitnelik saçan oydu. Ama bizi parçalayan çoluk çocuklarımızı meydanlardan kadınlarımızı satan, erkeklerimizi kafalarını kesen, yine ben Müslümanım, İslam adı altından yaşayan, İslamiyet'ten nasibini almayan, İslamiyet'ten anlamayan vahşetlerdir. İslamiyet huzur dinidir, barış dinidir, İslam dinidir, kardeşlik dinidir. İnsanları bir araya getirir, insanlara hoşgörü gösterir. İnsanlar bir insanın kendi diline hor görmez. Allah'ın alametidir. Bir insan dili, ırkı, rengi ne olursa olsun ona insan hor bakmaz. Bu Allah'ın yaratılışıdır. Allah'ın yaratmış olduğu bir kuldur. İslamiyet budur. İşte ji bona wî gere em ji xwe re tewbê bixwazin û ji milletê xwe re, ji gelê xwe re, ji birayê xwe însanê xwe di hefs û zîndana da ji wan re azadiyê bixwazin. Tifaqê bixwazin ji birayê xwe netewa xwe gelê xwe re ya Rebî tu destê me û biratiya me jî bide hevdu. Ya Rebî tu dua û emel û ibadetê me qebûl bike. Ya Rebî me mehekî ji bona te me Remezanê ji bo riza te rocî girt. Ya Rebî rizqek te da me, me gû fitara xwe kir, em te re şikurdar in. Ya Rebî însanê me feqîr û belengazê me welatê me hin ya Rebî kesê tuneyî xizaniyê da ya Rebî. Tew ni'metê ku te kirî nesîbê me bike para wan jî wan jî bêpar neyli ya Rebî. Ya Rebî tu şefqet û merhemeta feqîr û belengaza tê ki dilê me em li wan jî xwedî derên. Ey Allah'ım bizlere vermiş olduğun bu güzel nimetlerinden yoksul olan insanlarımıza, kardeşlerimize de nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi fakir fukara olan insanlarımızın sevgisini gönlümüzden çıkartma ve biz onlarla paylaşımcı olalım. Bizleri o kardeşlerimizle pekiştirme eli, yardımlaşma elini uzat ya Rabbi. Bizi birbirlerimizden ayırt etme ya Rabbi. Gere em gazî Xwedê bikin, em ne tenê xwe bifikirin. Ne tenê wela ereba me dimeşe, karê me saz e, el serê rê min, naxêr. Birayê me heye nexweş, ez ê ji wî nexweşê xwe re dua bikim. Birayê me heye deyndar, ez ê ji wî deyndarê xwe re dua bikim. Birayê me heye tengasiyê de, ez ê ji wî tengasiyê wî re dua bikim. Birayê me heye di hefs û zîndana de, ez ê ji wî re tengasiyê bikim. Dua bikin. Birayê me heyî serê çil û çiya li hemberî dagirker û zalima di nava têkoşînê de ez ê ji wî re dua bikim ya Rebî tu serfirazî û mukafatê bidê da ya Rebî. Gerem dilekî şewat hezîn. Hinek însan henin diçin ba hinek kesa divê duayê min qebûl nabe bira. Sira te got duayê min qebûl nabe demekî te xwe xwe tune kir. Te xwe xwe ji ortê rakir. Hele gazî Xwedê ke Xwedê duayê te qebûl dike nake. Hele tu bi dilekî safî gazî Xwedayê xwe bike ka Xwedê duayê te qebûl dike nake. Bazı insanlar var çok umutsuz kalıyorlar. Ya ben dua etsem duam kabul olur mu olmaz mı? Ben gidip birileri bana dua etsen. Sen zaten kendi kendini yok etmeye çalışıyorsun. Şüpheye düşürüyorsun. Sen kendini geri plandan alıyorsun. Hele bir acılı bir yürekle Allah'a seslen dua et kabul eder mi etmez mi? Hiç ne zaman umudunu kesiyorsun? Benim duam kabul olmaz da başkalarını vasıta olarak kılayım, koyayım araya. Onun için insanın içinden, gönlünden, yüreğinden gelen çağrıyı Allahu Teala herkesi bilen, duyan, işiten bir Allah'tır. Xuda Xuda ki mezine, semi besire, dengê her kesî, belengaziya her kesî, feqîriya her kesî seh dike dibîze Xudayê mezin. Ji bona wî di vê minasebetê de îro şeva Leyletul Qedrê em hatin elhamdulillah ya Rebî ev mekanê hanê bisulmanê me, birayê me, însanê me, gelê me her kesî ji keda xwe, ji kesba xwe, ji qezenca xwe, ji perê xwe, ji mala xwe, ji rizqê xwe kirin vê derê de. Ya Rebî ser sed şükür di vê şeva hanê şeva Leyletul Qedrê de em di vê camiya xwe de îbadet dikin. Gelekî birayê me, gelekî xwişkê me di malê xwe de xerc dixa cêva xwe anîn, ji bona asansorê xwe, ji bona camiya xwe ew jî seferber bûn. Mêr li alîkî, jin li alîkî. Her kesî di tanga xwe de seferberî çêkir. Yani her kesî kedekî ku da vê derê, îro ev mizgefta me hat vê halê hanê, Xwedê Rebî alemê heta dawî ev ê mizgefta me siûda me tê de bişxulîne, nimêj, taat, emel û îbadetê me tê de qebûl bike û xêra van însanê ked û kesba wan ketî Xweda qebûl bike, Xweda di muqabilê wî de di cenneta xwe de di bihiştê de qesr û koşka bike nesîbê wan. Bugün bizim bu yapmak olduğumuz camimizden Allahu Teala razı olsun. İşverenlerimizden, bütün insanlarımızdan, cemaatimizden, kitlemizden herkes seferber oldu. Kimin elinden ne geldiyse onu yaptı. Çalışanlar çalıştılar. Para verenler para verdiler. İş yapanlar iş yaptılar. Malzeme gönderen malzeme gönderdiler. Çünkü bu koskocaman binadır, bir tesistir yani. Bunu bu insanlar sizlerin yardımıyla bu oldu. Bir tarafta bacılarımız, analarımız onlar seferber oldu. Onlar da kendi açısından seferber oldu, paralarını topladılar. Kendi harçlıklarından katkıda bulundular. Biz de diyoruz ki ya Rabbi bu emeğimizi, bu güzel insanlarımızın emeği daim eyle. Buraya emeği katkısı olan bütün insanlarımızın ya Rabbi öbür dünyada ahirete cennetinden köşkler nasip eyle ya Rabbi. İnşallah bu cami ayakta olduğu müddetçe toplumumuza, insanlığa, insaniyete, dinimize, İslam'a, İslamiyete hizmet edecektir. Ben kısa böyle bir görüntüyle canlı yayındayım. Şöyle bir cemaatlerimize bir göstereyim izninizle, müsaadenizle. Şu an yani camide canlı görüntüdeyiz. Allah hepinizden razı olsun. Evet, em ê na ji xwe re duakî bikin, du dua em ê azan bidin, nimêja xwe bikin, nimêja xwe terebiya bikin û em ê dû re jî selat û tesbîh îşev di vê mizgefta xwe nû de bikin. Biz şu an bir dua yapacağız. Duadan sonra ezan okunup yatsı ve teravih namazını kılacağız. Teravih namazından sonra selat-ı tesbih namazını kılacağız. Ondan sonra da dağıldıktan sonra da evlerimizde de biraz evlerimizi de bu gece yani harabe bir mezara dönüşmesin evlerimizde de dua edeceğiz, ibadet edeceğiz. Allahu Teala razı olsun. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey Xudayê mezin, Xudayê dilovanê dilovîn, tu bi dilovaniya xwe li me mêze bikî ya Rebbî. Ya Rebî kêmasiyê me henin, sûcê me henin, xetayê me henin, em qûl in, însan in, carna dikevin şaşiya da. Çenda ku şaşî û kêmasî û xetayê me hebe, çawa te bavê me Adem eleyhîsselatu weselam ji şehweta nefsê kêmasî û xetayê wî çêbû, efû kir, tewba wî qebûl kir, em jî tewbedar in ya Rebî tu me jî efû bike. Ya Rebî tu me negerînî ji însanê zalim û zulmkar ya Rebî. Ew kesê ku zulm û tuxyanê dikin li ser rûyê erdê, ew ê ku însana dikin mahiyeta xwe de dikin kole, belengaz dikin, heqaretê li wan dikin ya Rebî. Fêl û ef'alê Fir'ewn û Nemrûta dikin û Ebû Cehîla dikin. Ya Rebî te çawa serfinazî serkeftin li himberî Nemrûta Îbrahîm, çawa te li himberî Fir'ewn da Mûsa, çawa li himberî Ebû Cehîl da Hezretî Muhammed eleyhîsselatu weselam, ew kesê ku dawa darê zorê û zulmkariyê li me dike, tu serkeftin û wê miyaserkirinê bike nesîbê me jî ya Rebî. Ya Rebî tu me negerîn ji wan birayê xiyanetçî xayîn. Ew birayê ku Yûsuf birin bi destê xwe ve havîtin bîrika. Yûsuf ji bîrika derket çû û karwana birin li bazara firotin û ket destê qeraliyeta da, ket hefs û zîndana da, sebirdar bû, riya wî heq bû, riya wî rast bû. Te Yûsuf ji hefs û zîndana derxist, ew birayê xayin û xiyanetî kir, ew çûn Misrê muhtacî bû. Ya Rebî, ew însanê me yê ku xiyanetiyê dikin, ji me re, ji serok û rêberê me re, ji siyasetmedarê me re, ji birayê me re, ew kesê me yê ku bi xiyaneta birayê xwe ve ket hefs û zîndana, tu wan ji hefs û zîndana derxist, tu wan xayîn û xiyaneta muhtacî ber destê wan bikî ya Rebbî. Ya Rebbî Eyûb eleyhîsselatu wesselam te êş û illet û nexweşî dayê da. Çiqa ku te nexweşî kir malê wî şukrî te kir. Te kir zarokê wî jê stand, malbata wî jê stand şukrî te kir. Te kir naş û bedenê wî jî got ya Rebî zimanê min û qelbê min tenê jî bimîne ez ê şukrî te û zikra te bikim heta rih bedena min de hev zimanê min ji min nesîne ez bêm ya Rebî tu Xwedakî mezin e. Ya Rebî êş û elemê ku me da însanê me, birayê me, cimeta me hebe, ew êşa ku te ji Eyûb pêxember derxist xilas kir giyan silametiyê, tu xwişk û bira û însanê me yê nexweşî bigihînî silametî û tenduristiya wan ya Rebî. Ya Rebî însanê me yê ku tengasiyê dan in, deyndar in, ya Rebî tu alîkarê wan bi ya Rebî. Bira deynê xwe bi rûyekî spî îfa bike, li hemberî însana mehçûp nebe, Rûreş nebe, serê wan berjêr nebe, şeref û izzeta wan neyêşî ya Rebî, tu alîkarê wan be. Ya Rebî însan û birayê me yê ku li serê rê û derba ji mala xwe dertê pey rizqê xwe diçe, dixebite ji bo yê keda xwe, kesba xwe, rizqê zarokê xwe. Ya Rebî tu silametî ji mala wan dexe ber ser îş û karê wan, cardin bi xêr û silametî vegerîne mala wan nav zarokê wan, malbata wan ya Rebî. Ya Rebî tu bi hurmeta van şevê pîroz ya Rebî. Ew birayê me yê ku li serê çiyê li hemberî zalim û dagirkera di nava têkoşînê de nin. Ew zalimê ku rabûn in tunebûna me digerê ya Rebî tu wan qehr û perîşan bike. Ew zalimê ku rabûn welatê me perçe dike tu wan qehr û perîşan bike. Ew zalimê ku zimanê me qebûl nake înkar dike tu wan qehr û perîşan bike. Ew zalimê ku ketin ber berxwedanê me peyê wan ketin in kuştina wan ya Rebî tu wan qehr û perîşan bike. Tu serkeftin û azadiyê bide leheng û çeleng û berxwedanê me û gerîlayê me ya Rebî. Ya Rebî tu destê xiyanetiyê neke nav me de. Kesê ku xiyanetê tu ji me dûr bikî ya Rebî. Xiyanetî tiştekî nebaş e. Wek mînanî sêveka xerabeyî tu têke nava sepetekî sêr jî kasekî jî ew xerab dike. Însanê ku di nav me de xerab hebe tu ji me dûr bikî ya Rebî. Îrada te hebe tu baş bikî îslah bikî ya Rebî. Ya Rebî xêr û emel û duayê ku vê şevê de me kirin. Rojî û taet û nimêjê ku me kirin tu bigerîn ji bo xwe ya Rebî. Negerin ji bo kesê ku riyakarî ya Rebî. Ya Rebî rojê emelekî sirrî yê di mabeyna te û qûlê te de ne ya Rebî. Ya Rebî ew fitr û zekat û sedeqeyê ku di vêyan rojê pîroz û muşerref de kesê ku dihanîn didin me em digihînin feqîr û fuqarê xwe ya Rebî. Tu ked û kesba wan zêde bike, ew ê ku didi tu bike sedeqa canê wan, zarokê wan, malbatê wan, ew kesê ku digihê ber destê wan jî tu wan re têke alîkariyekî, dilxweşiyekî, kêfxweşiyekî, bira ew jî nevêjin em bêxwedî ne, bira bêj wayê birayê me henin li xerîbiyê li Ewropayê jî destê alîkariyê bira tê dirêjî me dikî ya Rebî. Ya Rebî tu me li heqê dûr nekî ya Rebî. Heqê me heq bide nîşandayînê û me ji heqê dûr neke. Şaşiyê me şaş bide fehmkirinê, me pey şaşiya nede meşandinê ya Rebî. Ya Rebî tu ewladê me, gencê me, ciwanê me negerî ji wan kesê soqaxa, negerî ji wan ewladê berdoş, wan zarokê bêserî, wan zarokê wendayî, wan zarokê tuneyî, tu zarokê me, gencê me, ciwanê me bigerîne, însanê ku Xwedayê xwe nas dikin. Pêxemberê xwe nas dikin, Qur'ana xwe nas dikin, zimanê xwe nas dikin, netewa xwe nas dikin, gelê xwe nas dikin, çand û kultura xwe nas dikin tu bigerînî ji wan kesana ya Rebbî. Ya Rebbî ew duayê ku Yunus pêxember kir di behr di behra de ya Rebbî te ew ji wan tengasiyê behra xilas kirin em jî însanê me birayê me ku di beriyê de bijî di behrê de bijî ya Rebbî tu me jî ji teva tengasiyê xilas bikî ya Rebbî. Ya Rebbî êş û elema ku di dilê dayikê me de ew dayikê ku zarokê wan şehîd ketinin ew dayikê ku dilê wan şewitîne ya Rebbî tu sebr û tewatê dermanekî di ba xwe de bişînî ji bona wan dayika ya Rebbî. Ya Rebbe insanê me ku hefs û zîndana danin, dê û bavê wan hefs û zîndana danin, yan zarokê wan genc û ciwanê wan hefs û zîndana danin. Ya Rebî te çawa Yusuf pêxember ji hefs û zîndana derxist serfiraz kir, tu wan gelê me jî ji hefs û zîndana derxê, kesê ku dê û bavê wan li benda wan be bigîne dê û bavê wan, kesê ku zarokê wan li bendê be bigîne zarokê wan ya Rebî tu kesî bêhêvî û bê umûd neylê ya Rebî. Ya Rebî ew kesê ku dewa tedayê li me dike, zulmê li me dike, heqaretê me dike ya Rebî bi hurmeta vê şeva pîroz tu qehr û perîşan bike, neleta xwe wan bike. Ey Yüce Allah'ım! Adem aleyhisselatü vesselam tevbe ettiği gibi nasıl tevbesini kabul ettin, günahlarını affettin bizler de ya Rabbim insanız, hatalarımız olur, suçumuz olur, günahımız olur. Biz de tevbe ediyoruz ya Rabbi. Bizlerin de tevbemizi kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ı Firavun Nemrut'a karşı, Musa Aleyhisselatü Vesselam'ı Firavunlara karşı, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i Ebu Cehil'lere karşı nasıl muzaffer kıldıysan ya Rabbi, günümüzdeki Nemrut ve Ebu Cehil'lere karşı biz mazlum olan insanları hakları da onlara karşı muzaffer kıl ya Rabbi. Ya Rabbi Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'ı zinda, kuyuya atan kardeşleri, ihanetçi kardeşler oradan çıkıp zindana girdi. Zindandan nasıl kurtulduysa sabretti, Mısır'a padişah kıldın. İhanetçi kardeşler gitti ona muhtaç oldu. Ya Rabbi bizleri ihanetçi kardeşlerden eyleme. Bizlere ihanet edenleri ve mapsanede olan önderlerimizi, siyasetçilerimizi, kardeşlerimizi, insanlarımızı çıkar ve o ihanetçileri bizlere ve onlara muhtaç kıldır ya Rabbim. Ya Rabbim Eyüp Aleyhisselatü Vesselam'a hastalık verdin. Malını aldın şükretti, evlatlarını aldın şükretti. Canına eş, hastalık koydun yine şükretti. Ya Rabbim dedi bu bedenden can çıkmayana kadar yeter ki dilimi alma dilimle sana zikredeyim, şükredeyim. Ve Eyüp Aleyhisselatü Vesselam'ı o hastalıklardan kurtardın. Ya Rabbim bizlerin de içimizden olan hasta olan kardeşlerimiz, analarımız, bacılarımız, insanlarımıza da Ya Rabbi ve bizlere de zikri şükrü nasip eyle o hastalıklardan kurtul Ya Rabbim. Ya Rabbim gençlerimizi evlatlarımızdan sokaktan başıboş dolaşan insanlardan, çirkin köşelerden gezen, kötü mekanlardan dolaşan evlatlardan eyleme Ya Rabbi. Ya Rabbi gençlerimizi, evlatlarımızı, insanlarımızı Allah'ın Rabbini tanıyan, peygamberine bağlı olan, kitabının yolundan olan Kur'an-ı Kerim'i bilen ve kendi diline sahip çıkan, ırkına, milletine, namusuna, şerefine, onuruna sahip çıkan insanlardan eyle ya Rabbim. Amin. Ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ji bona rihê temamê pêxembera ruha erwahê şehîdê şoreşî, şehîdê azadiyê, şehîdê welatê me, dê û bavê cemaeta hazir miriyê me teva ra, rizan lillahi teala. El Fatiha. Belê em ê seweşana zindî bisekinandin em ê duakî xitmê ji bixwînin. Canlı yayında çıkıyoruz. Ondan sonra bir hatim duasını da okuyacağız. Geri kalan duaları da inşallah bayram günü.